Ev çaxê xêr temaşanên hêja em programê xwe berdewam dikin li stûdya Ermenistanê de. Em bêjin ku îro mêvanê me apê Bedir e, Bedirê apê Ûso. Apê em xêrat nayê dikin ser televîzyona Laliş. Destpêkê de hûn hinekî xwe bidine naskirinê paşê ez ê pirsê xwe bidime we. Ha binelî Ermenistanê ne rayona Marzare ra dê gundê wê hîn Nartaşatê. Bele. Hûn ji kî derê hatine Ermenistanê ji yêrê? Em ji Sînekê hatine yêrê. Sînekê hatine. Sînekê Hûn xwe xwe ji kîjan êlî ne? Êla Hesin yan? Êla Hesin yan Mehmîdokî. Mehmîdokî ne. Apo can vira çi va mijûl dibin? Yanî êziyê me zêde gundê wêrîn Arteşatê de hûn taybet çi va mijûl dibin? Gundê Arteşatê qalinayê xweliya dane. Xweliyê xwe mişakil dikin. Xwelî gele ne. Sadece heywên. Yanî em bêjin xweliyê min jî gelek in. Bele. Fîrm, fîrma min jî heye başqe. Mal da jî heye fîrma dê wê rayonê da jî heye. Pezê min jî gelek e, dewarê min jî heye. Yanî hin heyvên xwe dikin hin jî xweliyê Hin jî xweliyê xweliyê xwe dikin. Lê xweliyê me jî tam tirî ne. Tirî ne. Hûn ça ne? Yanî emrê we baş e, Ermenistanê hûn baş dide birin? Zaf baş, ne xirab e. Zaf êzdî ne gundê we de? Heya te 20 malî. 20 malî. Erê. Wekî bimanan derneketana heta 40 50 mal wî dûz biya. Bele. Gelek derketine yanî. Xwe cihantî temam kişiya derket. Ha. Ama ji mal me sê kur du kurê min çûne. Kurek tenê ma cem. Tiştine Ewropa yan Rûsya ye? Ne Ewropa ye. Ewropa ye. Germanya ye. Germanya. Du kurê min werin. Belê. Zêde wekî wisa derdikevin yanî zehmet nîne yanî 20 sal 30 sal şûnde hûn ça dibînin kesê bimîne Ermenistanê ji Êziya yan hemû cal berê xwe didin ber bi dev re. Em bêjin cara serê wekî rind vira em bîne rind bû wê paş da bîne û ji wira namîne. Wê bên paş da? Erê temê wan heye paş da bên. Aha. Dengê hele çûne binê hele kes nizane wê çav. Helbet, helbet kes nizane sivê wê çav bibe. Apo can em zanin wekî êzdiyê me Ermenistanê gelek goveka da pêş da diçin. Yanê pêşketin cem êzdiya heye Ermenistan ne wisa? Pêş da diçin, êzdiya pêş da diçin. Bele. Hebûkê de ji pêş da diçin. Hemû pirsan êzdiya rind, rind dide birin. Çi gelek gelekî vî miletî rindtir Dewrin. Hûn wekî nava Ermeniya de dijîn. Vê Nartaşet em zanin gundekî şên e, Ermenî zaf in yanî gundekî. Berê de gundekî dewletî ye. Berê paşê de gundê me gundekî dewletî ye. Bele. Em bêjin file jî êzdiya jî. Cudabûn heye nava fila êzdiya başqe dikin yanî dibêjin evana êzdî ne. Farqbûn na. Ewî şerê Qarabaxê ji hatin dinya nav hev ket. Bele. Di her kesayî bavê xwe nas kir. Gundiyê me em ê eva mileta file rokê yek xatirê milet neket. Yanî zehmet nedane. Na. Yek xatirê de hele em ê şixla kewşen sava avê sava pirsê ew hele em ê îca ser we diçûn. Yek. Ça ça hemû Ermenî sa ji Êzdî vira dide birin. Erê, rind dide bîne em bêjin zor miletê me nekirine. Gundiyê me em bêjin pirseke aha tel miletê me re negotine. Bele. Apo can em herge wisa binêrin tomerî problemê Êzdiya Ermenistanê wek problemê Ermeniyan e. Yanî tine tiştê se wekî bêjî Ev êzdî ber vî problemî sekinine. Tenê çend pirs hene wekî nava miletê me de ne we bing em zimanê xwe bîr dikin, zaf dînê xwe berdidin. Ew tiştana cem we ça ne? Awa tişta gere em merî xwe xwe miqatî dînê xwe be. Bele. Miqatî miletê xwe be, miqatî dînê xwe be. Te em ê gundê me lehê qeyê ji qirara dînê xwe derneketiye. Li ser dînê Şerfedîn Êzîdiyê tê sey denek lê gundê derdora hene. Hene tişta. Ew nexweşî dî ketiye vir. Ew nexweşî ketiye nav. Lê bes xeberî eyd û adetên Êzdiyan ne, rojî ne, ew hemû têne xaykirin gundê we de. Hemû. Wadê rojî xwe wadê de Qurbanê Êzdî, qurbanê Xidir Nebî temam tê şerjêkirinê wadê xwe de rojê xwe de derbas kirine. Apê Bedir em zanin êzdiyê me hêna Sovetê jî gelekî xurt bûn. Yanî gelek kes xwendina bilind distandin, qulxê de gelek hebûn. Gelek hebûn. Birê min xaxa jî Înstîtût Polîtexnîk Înstîtût xilas kir ew ê otomokane de 40 salî gil xew rektorî înjînerê rektorê bû. Gil xew rektor birê min Xidir bû. Bele. Heta kîjan salî xebat kiriye? Xidirî sal heft heyt sal e. Çûye rehetiyê. Xilas bûye ji vir derket ew jî çûye Ewropayê Germanyayê. Neferê xwe da çû. Wekî xwendinê de yan nizam ji xwe lê derecê bilind de xebitîne. Kesê sa gelek hebûne ne wisa ne? Hebûne. Em ê gundê me de êca birê min bê xwendî. Birê min bê xwendî wira polîtexnîkî nû stit xelas kir çû şeş meh Mûrmanskê xebitî. Hate vira atomakan çêkirin hate vira. Mûrmanskê jî dîsa ser atomakanê Dîsa ser atomakan û hate vira. Ev otomatikana çêkirin hate vira 40 salî vira xebitî. Yanî xwendina wî taybetî bona wî derecî bû. Xwendina wî bona xebata wî bû. Otomakanê bû. 40 salê xwe vira temam kir derket çû Germanyayê. Lê hîngê çaxê çû xwendinê gelek bûn mervê we yan êzî Ermenistan wekî diçûne xwendina bilind. Gelek hebûn xwendêvana êziyan. Hebû xwendkar gelek hebûn. Em gundê me de, gundê derdorê, weke kes gundê derdorê zaf tund hebûn. Gundê me birê min bû. Birê min xwe xwendinê kir çû. Abican hetanî wekî me întervîw çêkira, me hinekî behsa we bihîst, gotin wekî hûn kulam jî gelekî zanin. Yanî gelek ne lê zanin kulam. Kulam ez di ber de çend heva me bîr kiriye ne gotiye me bîr. Lê we ji ku hîn bûne yanî we ji ku girtiye ew kulama ji ku hîn bûne? Ji apê xwe hîn bûme. Apê we dengbêjtî dikir? Ûro Nazikî. Bele. Gelek. Kura apê min ê helal e. Bele. Temê apê min bavê Ûro dengbêj bû. Dengbêjekî gotina te bû. Em lê hîn dibûn. We gelek kulam hîn bûye. Me lê hildida hîn dibûn. Yanî pey re dî hinek mirî hebûn ketine û tev kir me tek da nedigot lê vir de wê de hineka zanin. Çend heva zanin. Kulamê yanî kulamê kevnar ne yê dîrokî kulamê mêranî. Erê kulamê mêranî yê kevn. Yê kevn. Apê we wekî kulam digot. Yanî xaxa dengbêjtî dikir nava milete yan tenê bona xwe? Na, dengbêjtî dikir. Şayî biyana, şaya de kilamê jî xwe digot. Sedî ser miryacî dûryaca ser miryacî kilam dengbêjtiya wî hebû digot. Yanî dengbêjekî miletiyê bû nava dereca de. Dengbêjekî nava berede sana miletiyê Zor dengbêj bû bim temo zilma dengbêj bû. Xweş digot. Lê gelek kulam zanibûye niha ne? Abim temo gelek gelekî zanibû. Ew kulamana kes hebûn ku binivîsyana yan zapîs kirana yanî ew kulamana mane cîkî yan hemûn dabûne çûne? Na nenivîsîn kesekî nenivîsîn. Xidirê birê min birnayê de hîn bû. Bele. Erê. Ez hîn bûm. Lê kurê apê min ûro ûro wana kes tişte hîn nebû. Robim temo wana kilam hilnedan. Min xidirê birê xwe ve vir da me lê hilda. Lê dewlemendiya me ye ne ew kulam û mesele niha mesele çêrok jî gelek zanibûye kî merivekî dengbêj bûye gelek mesele jî niha zanibûye ne. Zanibû abim abim temoyî kilama xwe digot ya pê re jî şirove dikir. Şirove dikir. Yanî kûraniya kulamê zanibû hemû. Apêm Temo bira rayona me gundê Mesriyê de dima. Bele. Navê yekî Kurd bû, Kolîk bû. Kolîk. Kolîk. Eslê xwe de Kurd bû. Eslê xwe de Kurd bû. Ya her da tev fêrmê dixebitîn, em ê ismêna wan e şevê bimînin. Bele. Apêm Temo jî gote gotû Kolîk Kolîk ez ê saetekê yan du saeta ciya de herim bêm tu vira be. Derdikeve poşman dibe naçe. Vedigere fêrmê dinere kolî kilamê dibêje. Xwe ditelîne guhê xwe dide ser kilamê. Bele. Kilamê guhê xwe dide ser kilamê kilam kilama Cangîr Axa sava Şerîf Padşah. Serî parça wata tê pêşa komê fila pişta girî daxê şêr. Cangîr axa nav da bîye. Nav komê fila da bîye. Eva kilama xulamoka Şerîf Paşa derdixe. Xulamoka mala Şerîf Paşa ê kilamê ser mirina kuştina Şerîf Paşa derdixe. Divê ew ê asê gag divê Jerî begên were neçe pişta Girîdaxê, pêşiya komê fila. Salixa divê navdaya Cangîr Axa axayê Êzdiya ew wele yêqîn wê bibe rihistînê te. Êdî tê kuştinê asê kilamê derdixe ser. Divê şerî begê min rawe, kekê Mistefa rawe, berxê koza mala Miheq Azaxê de tu rawe, êla Celal ya giran e, bê xwe maye bê te nabe. Ewa kilam bendê wî gele hebûn. Min te bendek lê hilda. Apê min temo wexta ji kolî dibê. Şerîf Paşa mala xwe kolîk bîye. Evî Kurdê wekî kilam digot Estirman. Digot kolîk digot digiriya sava vê kilamê. Hata apê min temû diçe divê gere evê kilamê bê ez hîn bim. Dibê da. Ere bihîstiye îdî. Dide çêra. Dînê xwe dide çêra ne dînê me. Dimîne kurê kolîk şofrê kolxozê bû. Ora vekê dike binî. Dike binî apê min hemû dewletê de qedrî gele hebû. Bele. Cav dida apê min hemû dibê mêriyê te hene kurê min xilas ke wê bigirin. Apê min hemû dibê kurê te xilas e ez ê xilas kim. Dibê bêje ez ewê kilama Şerîf Paşa binivîsim. Dîsa xwe re dide cê re. Lê divê ji çar tune re kurî bi tê girtinê. Ar temamî ew ê kilamê apê min temo ji wî dinivîse el dide. Dinivîse el dide diçe şixula kurê jî çê dike ji kurê jî mîlîseyê sivîl dide dixe tîne. Lew kilam gelo maye yan? Lê eva bendekê ez zanim. Lew kilam nizamî na Bawer tune ye. Yanî sewekî hildan ew ê bisirman axê wan diçe ser komên fila û re tê kuştin. Û kulam de jî tê gotin yekî Cangîr Axa nava Ermeniya de ne. De Şerîf Paşa diçe pişta Girîdaxê pêşa komê fila. Bele. Dengê fila êzdî tevdû direvê. Tev ev bûn. De asê asê xulamoka mala wî divê dibêje Gozel Xanimê. Gozel Xanim jina Şerîf Paşa bîye. Divê Gozel Xanim were bêje Şerîf Paşa bira neçe pişta Girîdaxê. Pêşiya komilên fila divê Salixan navdaya Cangîr Axa axayê Êzdiya. Pê re tu şer nabe. Wele navê xwe dikim ew yêqî rihistî ne. Ewra lê dixe Şerîf Paşa dikuje an Cangîr Axa. Ya bendî dîsa gele. Kulamê Sirmaniyê de jî zorbûna Cangîr Axa û qewata wî hemû ciya tê xane. Yanî nek tenê kulamê me de. Hebiye. Îsayî reng paşê ewana pora pey dikevin pey asê dikevin wekî asê bikujin. Asê dîsa Mîrza Sulman bîye xilamoka mala wî bîye wekî çima eva kilama derxistiye. Wekî Şerîf Paşa tê gotine bele. Şerîf Paşa kuştiye ger eva kilama derneketa. Ew jî destê êzdiya ve hatiye kuştin e tiştekî ew kiriye vana. Êdî esa wira ew e da. Bele. Esa wana. Esa cî eva kilama hat lê apim temo êpê de bendê wî zanibû. Temam nîsî winda bû. Sed heyf wekî ew kulam nemaye çimkî ew jî yanî serbestiya me ye û. Kilamê me kevn gelek cem mezin hinda bûn. Hinda bûn hîn nebûn. Cihalê xwe hîn nekirin. Cihal xwe xwe guh nedan hîn nebûn. Ew jî kêmasiya me ye ne Apo can. Dîroka me hinda dibe. Binerin hûn niha meselekî dibêjin, bendekî kulam dibêjin çiqas tişt tê eyan kirine. Erê. Qewata Cangîr Axa tê eyan kirine, şerê wan. Erê tîva 16 wekî ji wira direvin tên. Bene. Erê. Kalkêm xwe xwe qaçax bîye. Xurt bîye. Mêr mêrekî xurt bîye. Kalkêm Seydo. Bene. Hata wir direvin xwe xwe em bêjin nek ted nefera bîye. Tev malî nîbîye. Heta tê xwe digîne vî berî erez digîne malê du apê min têne kuştinê wî berî. Kalikê min Seydo divê kîjan tangê hatine kuştinê weke zam kê kuştiye. Divê filan tangê kuşt hatine kuştinê kalikê min Seydo vedigere. Vedigere heyfa wan herd xorta 15 mîrê Silmanî dikuje. Dikuje vedigere tê. Divê min heyfa herd xorta hildayê. Tê dimîne miqdarek Du xortê êzdiya heşt ga hildidin çine devê erez wekî qêmûş bî bibirin bîn asa xênimên çêkin go momê xwe ser ava kin. Silmanî dide ser wan her xorta heşt ga dive. Dive kalkê min Seydo Meyna xwe siyar dibe şûrê xwe hildide divê ez gerek wan herd xorta paş da bînim. Bele. Paş da bînim çe derbas dibe. Diçe hileyê derbas nabe soldatekî uriz rast pê tê Musênî mila. Soldat dide xeberdanê lê dixe Musênî lê distîne derbazî Romê dibe. Lê heşê soldat tîne sêrî divê Bêje Pagirnanşelîk Pagranîşnî bira Serokatiya sînor. Sax vegeriyam ez ê tim çeka te bînim. Derbas dibe digere 15 roja dimîne welatê Romê wan meriya navîne. Navîne talanê sêşal vegê 1700 pezî tîne derbazî Erez dike. Derbazî vî berî dike tîne dûz gundê Pişatawanê. Vira Hoktembejanê. Hoktembejanê. 50 pezî dide pagira nîşinî dê bibire soldata. Niha pezê mayî tîne tamam belayî gund dike. 1700 pezê nêrî qirt bîye. Sêşal beg şikayetî Moskvayê dike. Divê talanê ma xwe pezên birine derbas kirine. Gazî kalkê min Seydo dikin, Sey kalkê min Seydo divê du mêrê me heşt gayê min birine. Bira wana paş da bîne jî pezî paş da bîne. Yine wana heşt ga ew herd mêra paş da tînin. Sêşal begî dike ser dewleta xwe tîne. Kalkê min Seydo jî pezî bide pez pezî nade pezî tune. Çiqa qor çiqa qor morê ew heye 1700 hemî dûz dike diçe divê ne pezê min e. Bagira nîşnîsek min ye ûriz kalkê min Seydo jî ûrizî rind zanibîye. Divê pez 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 e ji tu xebatayê tu farqî çi ye. Evet. Yani hesabê tamam. Hesabê tamam 1700 pez bibe. Ya kilama kalkên bijê. Sa wê derê. Sa wira kilam ser kalkên derxistin. Kê kê gotiye ev kulama kê derxist? Ew kilama nizam kê gotiye. Lê hiç zû da be. Lê kulam hûn zanin? Ez wî çaxê tune be bendekê zanim vê kilam. Belkî em tewqe bikin hûn ê ma bendekê yan ezberî hûn ê bêjin yanî hiç ew kulama. Ez bêjim ev kilamê ez bendekê zanim. Bele. Ez ew kilamê bêjim bendekê. Kerem bikin. Lo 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 Bavê temo siyarê holê ye Bê xwe yo bavê temo siyarê holê ye Wa qismê mala xwe siyar dibe devra xwe rê bidê û xirê ye. Bavê Temûsê denga serê meydanê kire gazî got Sêşal be got min ê nîveka dînê te rezîl kiro de min ê vê sibê berî dozdeh mêrê te daye talanê te derbas bike derbasî delavê ava reş kiriye. Hewariya te tê roma reş giran e Hewariya min tê Hesê Elo bavê Gogê Nawile dîsa mistê beko tafana rû erdê ye Were lala were lala were lala were lala tu xweş bîrî. Hingê wê dinebe Apocan wele vir danê hema dîroka me êstiya yanî ev kulama da ev meselena da wekî em gişt bêr hev danin dibe dîrokekî mezin ku hema sed sal pêş de bû. Em bên wekî merî hebe kilam derxta dirêj kira. Bele. Min temam pirs eva mesela tamam bigota sava kalkê xwe eva kilaman kar û rab rind. Bele, bele. Dirêj kira bigota ra kilam kilameke rind xweş derxistana. Kalkê min Seydo gelekî xurtî bûye. Romê Qaçax bîye ew ê pêşiya karavana girtiye gelekî. Xurt bîye mêrkî kiriye. Ew mêrê xîretê bîye. Wele hergem binêrin dîroka me êzdiya hemû qebîla de malba malbata de yan eşîra de Timê mêrê wisa serwaxt, serxwe û qoçax hebûne. Timê di nava dîroka Êzdiya de Êzdî miletekî gelekî şervan û qewat e. Hetanî niha jî her gem binêrin gelekî şervan û qewat e. Lê sed heyf ku em xwe xwe dîroka xwe nizanin yanî îstoriya xwe nizanin. Em nizanin gişkiya pirsê xwe, ewê xwe ça tibaq tunebe qatî hev nebin. Mele. Pirsê xwe Baş pêş de naynin. Rast e. Gelek pirsa de yanî hevsûdî pêş de tê, çav nebartî pêş de tê, dibêjin çira navê filan kesî bilind be, navê me bilind nebe. Yanî ser van pirsa de jî hema kêmasiya me ye lapî mezin e. Ewa kêmasiya lape mezin e. Bele. Ew kêmasiya mezin e çima? Hata milet e. Bira pêş de herin. Rame rêya Mîrze be. Rame Mîrze. Mîrze sava miletiyê padşe bû. Rast e. Hindik tişt nekir. Di gelek jî hebûn hesûdî dikirin. Gelek jî ji Mîrze geletir xwey pere hebûn, xwey rizq hebûn, xwey hebûk hebûn. Lê xwe kifş nakirin. Gere hemû pirsî sava milet merî bile milet e êzdî ye. Mêre pêş daye û sana payî bide. Rast e. Yanî zêde nek tu pay jî bide nima kirinê wî bê gotinê axa tişt. Yanî çi hatiye kirinê. Bê qîmetkirinê, bê gotinê. Merî nek bişkêne bavêje wê de. Min tiştê sa miletê me sa tişta hev nagire. Abican hûn kesek ku aqas dîrok zanin, mesele zanin, çend kulam jî wekî hûn zanin. Tixmîna min we gelek gelek zanibûye niha bîra we jî çûne ne gelek kulam û bîra we. Gelek dizanim ev me guh nedayê. Mirî mirin me terk da me guh here esa jî me terk da. Me vir de çend heka zanin. Hûn na ça divînin yanî ev Kultura me û kulamên mêraniyê û kevnar wekî hene. Niha gelek hindik têne gotin û taybetî kulamê teze jî tune ne wekî rengê wan wekî wan kulama be. Hûn ça divînin yanî kultura me. Kilamê berê gişka xweştir bûn. Bene. Kilamê berê kilame xweş bûn. Nabêjin. Kes nabêje. Şaya de diçî esan kilamekê yan dida bêrî yan îre ew cihalê nanga wê ku hîn be wan kilama. Îre ew kilam hinda dibin da. Rast e. Nav miletî derdikeve hinda dibe. Kilamê kem kilam nexweş bûn. Hebûne mêrxasê îca ew An kilamana gotine, nanga nayêne gotinê. Belê Apo can, wele herke em wisa binêrin gelek gelek kêmasî heye ku dîroka me, kultura me hemû winda dibe. Yanî ew kula me yê kevnar êdî vê gavê nayê gotine. Êdî hinda bîye jî. Belê, rastî jî. Nemaye jî êdî hinda bîye. Te em ev çend salên dawî em diceribînin bi rêya Laliş TV hinek tişt xay kin. Yanî binêrin hûn îro mêvanê me bûn we meselekî wisa got kulama Sirmankiyê ku pêşdanî kî derê qewata Cangîr Axa dihate xwendin. Yanî pê tiştê ha hûr hûr hêvîdar in em kom kin ku nisleta pey me jî tê 20 30 sal şûnde em bikaribin ew dîroka xay kin. Milet ha her kese bê tanka xwe re çi zane temamî bêje. Bele. Bêje wekî hûn şikil kin, cimetê paşê eyan kin, cihalê pê pey re tên wan ewan pirsa zanbin, bibên. Rast e. Yanî Laliş TV bona wira hatiye çêkirin. Bona wira hatiye çêkirin ku em bikaribin dîroka xwe xwe kin. Abucan ser xitma xeberdana me, me yê teweqe bikira hûn kulamek jî pêşkêşî cemata me bikin. Balku dengê we gelekî xweş e û kulamê we wekî hûn jî zanin kulamê kevnarî dîrokê ne yê mêranî ne. Kulamek jî hûn ê pêşkêş. Mêranî ne. Bêjim çi kilamê dixwazî bêjim? Kîjan wekî dilê we dixwaze, kîjan wekî hûn ê bixwazin pêşkêşî cemata me bikin. Bêjim. Kerem. Helalê hoê helalê hoê lê hoê lê hoê lê hoê Biharê hoê malê me hilgeriyane gera Şêx Mehmûdê Zozanê êvan heremaya. Dewherên meherne ser hekîma Der herne ser hekîma Havînê derdanê va dermana Ji darî bi zeytê Ji dûnî bi helikê Nawelê pêşkêriyê bin dorê van berana Nemîne pêsyara ra Nemîne peyvogê xêlê tîtalî bisyara ra Nemîne pey hemzogê bi zeva ra Axa digo kesekê hê me ne moye kola bi şêriyê lo bi heyfa ra. Bele. Eva çi kulam e? Yanî sereda navî kulamî me. Eseda xê Esedî Xêlit. Eva kilama Esedî Xêlit e. Bele. Du sê cûra dibêjin. Eva kilama. Bele. Siheta wê xweş be, wele dengê we gelekî xweş e. Ev kulamana jî gelekî heyf, gelekî heyf lê niha nayne gotin. Yanî Nayne gotin. têne hêndekirin. Em hêvîdar in ku cemata me bala xwe bide. Em gelekî razî ne wekî hûn îro bûne mêvanê me, me hinekî axaftin tevî we çêkir. Em gelekî şan e. Wekî bên, zanibin, berabin ew dî. Lê gerek gele bê, milet gerek gele bê. Em hêvîdar in ku wê bên. Hêdî hêdî em ê bêne ser Lê ez wê. bora pêke mele kilamê apê Temo binên cemkê nivîsar hene. Bele. Herge û hebin bi riya televîzyonê em ê eyan kin ku cemata me jî bizanibe ev ew e dewlemendiya me, ew e kultura me. Yanî wekî her enda be sed heyf. Sed Wekî heyf hinda wekî. û kêre lazim e. Bele. Gere em miqat wekî hinda nebe. Bele. Her kesek me gere tanga xwe re miqatî wê pirsê ve hinda nebe. Bele. Carekî ji razibûna xewetîn Napocan bona axaftinê ku hîn îro vira hazir in, em stûdya me de, stûdya Ermenistanê, ser xit me ye giliyê we bona cimata me çi ye? Kerem bikin hûn ê çi bêjine temaşevanên me? Bona cihal ez dixwazim bêjim wekî ew cihal gere por pey vê pirsê kevin. Pirs kin, zanvin, hemû ji mezinê xwe hîn bin. Bê navî cureyê jî wekî bêjin tu me temam bibê. Bele. Wekî em bêjin pirsê miletiyê, pirsê kem, pirsê bedew hinda nebe nav civatê de. Bele. Gelekî rast ne Apo can. Wekî hûn îro bûne mêvanê me. Temaşanên hêja em gihîştine ser dawiya bernema xwe. Em bêjin ku îro mêvanê me Apê Bedir bû, Bedirê Apê Ûso. Em saet û qewa cê re dixwazin wê re jî dibêjin bimînin tevî Laliş TV heta nê bernameyekî mayîn.